برنامه جنگه سلاورست تماشاوان هجا جنگه همه ایرو گنده سندام اگردای سر نافچه مزگرا پارزگاه درسمه ام هاتن و داره ام ایرو دانسینا گولا خزر جوار بکن جنگه دست پید کن تماشاوان هجا لور از خوازم که بالا بکشیم سر در دورا ری لور هم دار شلکان آنگو شیلانن هی هم دار مازی و هم زی گوهیش وسا سه دار لکیلکا هفن اف جی مرد دکاره وسا پینا سبکه دناف خوازای دا چوان تشتی ناف خوازای تکل داره اون به هف را هیه به هف دورا جیان دکن دوی انسان جی جو خوازای سود ور بگرن و لهو دو حقارت نکن جهو دو حس بکن وکی خوازای چون خوازا کاری به هفرا بجی سه جوره جهو جدا انسان جی دو خوازی بلا باوری جی جدا به خوازی بلا جواک جی جدا به و هر وها نتو جی جدا به لی انسان دکارش خوازای سود ور بگره و به هف دورا بجی درسمه مرد دکاره بیجه هر بوست خاکا درسمه هر گاوا کو مرد داویجه اردنگاریا درسمه جالیه درسمیان و مرد دکاره بیجه پیروسته حسواندن لی تایبت هنجی هنه وکی سرلیدانه جی تایبت دشنه وان دارانا زیارت کن اجا یک جوان جیان جی گولا خزره گولا خزر کو دکیوه ناف گنده سنداما جورین لدردورا گولجی وک سان تلکی کبرکی خرافی هیه اجال به درجی خواجهین سندامی و دردورا سندامی تنه به دره وسان لبر اف زنار موم ویدخن هیوین خود دسپیرن
gola Xizir û her wiha ev zinarî. Wisa cî picûk yani ew jî bawerî ye divê însan ji her baweriyê re rêzdar be. Nayê wêmenê ku însan hemû bi rengî be. Ji xwe dinya bi pirrengiya xwe xweş e. Lewra jî dêrsim bi pîrozgehên xwe û bi ciyên xwe yê wisan em bêjin weke efsane jî têne hesibandin. Bi wan derana zêdetir meriv dikare bêje derdikeve pêş û bi baweriya xwe dîsa jî elewîtiyê. Ji bo wê jî lazim e yani ciyê ku em biçin tiştekî bi vî rengî hebe yan bi cûreyekî şeklekî dinê hebe jî divê em balê bikişînî ser. Em îro jî bi wê bonayê hat gola Xizir. Ev jî taybetmendiyekî ji gola Xizir e. Lazim bû em pê behs bikin. Niha jî em ê gerûgeşta xwe li hawirdora golê bidomînin. Jîger didome. Vê derê gerzikekî şiqoqê heye lê ez bawer dikim ji ber teyrîkê şiqoq pêvetin lê çar hev li vir hene. Wisa em karibin nêzik nîşan jî bidin. Şiqoq hermiya ku nehatiye temandin, hermî şeqoqê çê dibe. Ev picûkbûna şeqoqê li gora hermiyê jî lewra jî jê re dibêje şiqoq ango şeqoq. Lê li gora hermiyê bêtir hişke em karib bêje di demsala payîzê ya payîza dawîn da meha dawîna payîzê da şiqoq digihîn û însan dikarib xwe lê temekî wan ê pir xweş heye. Herçendî em bêjin nê temandin wekî hermiyê nebe jî lê şiqoq ji ber ku xwezayî ye bi raya min ji hermiyê jî bi tamtir e. Demsalê havînan da dema meriv nava xwezayê de digere muhaqqaq ajalên kirkişo rastê meriv tên wekî qimqimok, marmarok, mar. Lewra jî divê meriv bi baldarî bimeşe her wiha nava riyan da kunê kirmoriyan jî mümkün e meriv rast bê meriv divê pêlwaneke. Li vir çend cûre wisa riwekê min xwest ez behs bikim ev Tetwanê jî me behsa wê kiribûn ew ala Brezilyaya ku jê hatiye çêkirin yek ji wan e xilolîk heye li va dîsa stiriya ku kerenga nebiyan jê re tê gotin li vir heye wisa pirrengîn e derdora gola Xizir tabî ciyê ku av lê hebe jiyana xwezayî jî bêtir dewlemend e tabî derdora avê jî însan jî xwe lê digirin firinde jî xwe lê digirin heywanên nava xwezayê jî xwe lê digirin ji ber wê jî ciyê ku av lê hebe ciyê jiyanê ye ciyê jîngehê ye.
Niha ciye ezleme ber goleye, gola xizire dora gole wekî bi çar aliyan dorpêşkirî qiram hene, her wiha qamiş zî hene. Lê qamişên ku wekî bibin kaval dûdik ne bu rêbazê qiramin, ev hemû qiramin. Qiram jî rûyekekî, gihayekî pir serte, pir dijwar e. Lewra jî ew ji bo bikaranîna ev çîtkirina dora xelikê hêkan û her wa selekan û ew jî ev cure kêrî têne bikaranîn. Ji ber ku hem baştir jî lê tê fetlandin ew taybetmendî jî heye. Eca dondirê golê da wekî jîngehî gelek ajalên nav avê jî hene. Mesela ciyê ez niha lê me beriya ez bêm kîso jî li vir hebûn, niha xwe berdane ew ê her wiha beq hene. Ji xwe bi Tirkî ev ê kirine, navê golê kirinin gola Zelwan, ango bi Tirkî Sülüklü Göl. Lewra jî di hişmendiya civakê de navê gola Xizir dixwazin ango xwestine dibin hişê însana da bidin ji bîrkirin nav lê kirine gola Zelwan ji ber ku Zelw jî têde hene. Lê ev ciyekî pîroz e gor baweriya gelên vê derê ev wekî gola Xizir tê zanîn. Ji xwe çiyayê vê derê em ê qasek şûn da behsa kî awardorê jî bike çiyan hikî volkanîk e. Ev av jî, ava çêkirina li vir jî wekî em karib bêjin yanî wekî golên ku bi teqînên çiyayî ra çê dibin bi wî rengî çêbî. Ji xwe ev kevra ez niha serim, kevra xirêfî ye. Kifş e yanî ev dema meriv di nav xwezayê de digerê ev taybetmendiyên bi vî rengî zêde hindik meriv tê digîje. Dîsa ez dixwazim hinkî behsa naveroka golê bikim. Niha marekî derbas bû ser avê. Ê bi rastî qasek berê jî min behs kir. Min got yanî hanê tedî di vê demsalê de mümkün e meriv rastê marî were. Niha baş dî min dît. Tabî her çendî marên nava xwezayê em wan hemû jarî zanibin zî lê ne wisa ye. Erê temam mar tirsnak e. Yanî meriv dema dibîne tirs ser meriv çê dibe ew heybetiya marî jî heye. Lê bi taybet marên nava avê jarî ninin wisa tê zanîn. Dîsa marê reş ku heye di nav xwezayê de ew mar jî hemû ne jarînin. Em karê bêjin marê belek, marê kirkişo yê ku ji wan re dibêje engerek. Ewan marana jarî ne, li serê riyan jî xwe datînin, wek dikevin kemînê. Lê wekî me got yanî marên nava avê zêde jarînin, jarî nebijî. Yanî însan dema marî di avê de bîne nepêkane xwe têxe avê. Li ser golê gelek werdek jî hene, qaz jî hene, yên xwezayî tabî. Leglek jî li hawirdorê hene, ji ber ku li vir çiya ye û di nav çiya de ev gola taybet heye. Lewra jî van firindeyên hawirdorê jî têne li vê derê lîst dibin, pêdiviya xwe ya avê bicîtîne. Her wiha peskofî û xizalên ku li vir çiya de hene kirûşk bin, her wiha em bêjin rovî bi çeqel gur bin, her çi hebe di nava xwezayê de. Ew jî tên bi şevê xwe berdin, tên pêdiviya xwe ya avê dibînî. Ciyekî wisa pirrengî ye. Derdora wê jî ji xwe nama gundê Sindamê jî li wan derana wekê jîngehî leglegan ji xwe hêlîn çêkirine. Me got ya ciyekî pirrengî ye, hêjayî dîtinê ye. Em ê niha di der û dora golê de ger û geşta xwe bidomînin. Jîngeh didome. Li derdora golê wekî me got gelek rûyek hene li vir ew ê jî henin, gonî jî henin lê balkêşa li vir wekî giravekî picûk goniyekî heye. Lê ez samîmî dibêjim yekem care ez gula goniyê dibînim. Ev jî balkêş e wekî pastayê lê gula wê meriv dikare bişibîne wekî serê zirneyê. Tiştekî wisa balkêş li ser goniyê wisa gul daye.
teşeyki balkeş kirtiye goni مرد کاره بجه ایکو بینی ما والا بن جبو کروش کن وکی جنگه هی مرد کاره پینه سب که کروش خواه پردکن بینی گونیان هر وها دیسا کیسو انگو کسی اوجی خواد که بن جبر کو گونی بستریه لوراجی آجالندنه نکارن زیده اوه بکن خواه بگین نمان و مرد کاره بجه هین که جی لوراجی مخواست امهین کی بسا ve gula gon yejiş var bugün. Spiye le eveye, balkeş ev heşke, heşk bure. Tave le xistiye le pel neveşan diye usabinin temas yitkin. Dengi heşk buna ve diyar eşkwe le naveşe, balkeş evsan. Ve dereci disa eveki balkeş heye ere henki binewan heşk bu gora dem sal le gula seriwan ji heji zindiye ez dixwazim yekê jê biqurmiçînim nêzik jî bidim ji bo temaşevanên me ev di nava malbata beybûnan da tê hesibandin bi nefşa stêrkî jê re tê gotin ji xwe ez dixwazim wisa bihejmêrim yek dirêje yek jî kine ka çend heb evê wê hene ev yek du sê çar pênc şeş heft heşt neh deh pênc jî li vir panzdeh pelê wê ne lê beybûn pirahî pênc e şeş e taybet şeş e ji ber ku ew di baweriya Ermeniyan da jî ew heye li ser gorê xwe beybûnê neqîş dikin beybûna taybet şeş pel ew jî ji nav xwezayê sûdwergirtin e û weke sembolîk ji xwe re bikartînin dibe ku ev jî li ciyekî weke sembolîk pê bikaranîn. Temaşevanên hêja em ger û geşta xwe didomînin li vê derê avahiyekî hebûye diyar e di nav avahiyê da gelek cûreyên kerbeşan derhatine ev jî bi rastî li welatê me li her derê meriv rastê ev ê wekê tê taybetmendiyekî wê heye wekî topê ye wekî topikê ye lê bi istirî dema gul dide gula wê binefşiye pişt re û gulê gava diweşîne rengê kesk digire binê wî jî dişibe kerengê lê ne kerenge ev jî di nava wê da di nava topika wê da weke diran tiştekî heye û mer dişkîne kakila nava wî jî meriv dixwe feyda wî jî ji laşê însan re heye jê re kerbeş tê gotin bi tirkî jî yan dibêje eşek dîkenî yan deve dîkenî jê re dibêje li ser evê jî wî dikare lêkolîna wê bikin
مخواست ام کرتاسی بحث اویجی بکن اف دارن ها از لبرم داره شقوقه داره کی کوناره اتخوازم هیکی بسا تایبتمندیه و داره جی بکم هم اف دار جبر کول دورا گوله گول چاوا لور پیروسته حسباندن اف داره در دوره جی تشتین هاور دوره جی پیروستین حسباندن لورا جی وان شقوقا ناتعمین وسان خوازاهی دیلن اجا شقوق هر وها جبو گلک آجالان و فرندن جی وکه جینگه مرد کاره پیناسه که مثلا کرموری هیه کرموری جوره وان تابیج هف جدانه هنک سورن هنک پالیوانت هنک رشن هنک اجی وکی موری پجوگن لی بین دادن اوان کرموری کو بین دادن د گوده دارا شقوقی و هرموی دا زیده بجید بن شوا کفشه و سمر دست خوابه تجی کرموریه و هر وها دارکوتوک آنگو چینقرو اوجی د قرمه داره هرمیان دا هیلینه خواه چیتکن هر وها دیسان وکی فرندین وکی قجیکان اوجی لدیار وان دارانا دیسان هیلینه خواه چیتکن شخوال دیار داره هرمیه یک جه هیلینا وان هیه وکی جینگه بکارتینه اوجی تایبتمندیه که نوا خوازایه هر دار لگور هر چوکه جی نایه چون ام بیجن رشله لسر هفر ستنه هیلینا خواه چیتکن وکی جینگه هیتنه جبو رشله جینگه هوی داره جبو هن فرندین دجی لگور داران هنک سر شقوقانن هنک ام بجل سر بعیوان چید که وکی قینقلک وان چوکن پجوک وکی ام بجل زرک لسر دویان چید که نه سر داران کف ام بجل دناوا قرم داران دا چید که قشدوک دناوا دیوار دا چید که یعنی هر فرندین کی تایبتمندیه کی خواهیه جی کشخوار وکی جینگه جی دبینن او جی پاراستنا خواه جناب او آجالین خوازای کو خطرناکن zarar nedene çelê wan yan hêkê wan buê bone çêtkin tabi di nava da hinek jî henin bêtir evênin em bijin aqilmendin mesela qînqilik li tîteleka li herî jorê lûtke darê çêtke bi taybet ser darê beîvan çêtke ji ber ku ew şaxê darê dema em bijin marekî bikişe diyarê darê ew ê xwar bibe mar hêza mar ji ber ku giran e xwe negîne çêlê wî ew jî taybetmendiyên nav xwezayan di nav firindeyan da me xwest wisa em behs bişîn geh didome. براستی مگوتیا اف در جیکی پررنگیه لوی هاوردور وکی دشته کی هیا دی سالور هنکی دهلان وکرنه وکی باغچه بکارتینن از دخوازم کی بحث اردنگاریا و درجی بکم هم آگوند سندامه هم جی در دورا گولا خزر اف چیان و در خویات کن جوانات بیجن چیای چلان چما لیتراتورا زمان کردی و آنگو د باوری و عرف و عادتین کردان دا جی پیوا چل پیروست حسبانده گلک تکلداری تشتانه اجا اف جی ناوی خوش او پیوا چله دگره جراد بجن چیای چلان او جی پیروست حسبانده لوی هرمه چیا تشایی کی وک بزمولک گرتیه لی جبرکو تقینا volkanik در تشه گرتیه نه وکی ام بیجن کاپادوکیای یان ام بیجن بزمولیکین کوران نارمانا ارزروم آنگو ین چولیگی و چرموگا آمده لوان درناجی وکی چیای بوکه دجی هنه اوجی تابی تشایی کی وک بزمولیک دگره لیوانا هنکی جبر کو جبر تقینه چه بویه هنکی کوراوی بهتر خریفیه دیسا لوی داره چیای اشیل بابا هیه
او لازم مرو هنکی کوانه که کجبو اشیل بابا جی وکه اشیل بابا دناو اردنگاریا مزگره دا مرو دکاره بیجه یک جین هری پیروزه اف جی دناو سینوره گنده سندامه دایه yani em karı bejin nezige sindameye sindam pey ve sindamê jî ez dixwazim hinkî behs bikim li Rojhilatê Kurdistanê bi navê Sinê ciyekî bajarekî me heye û her wiha li Licê jî gundekî bi navê Sinê heye ece ev pey ve sin jî di wateya guneh de ye lewra jî gunehbûn û tiştên pîroz meriv kare têkildarî hev bike navê gundê Sindamê jî bi koka xwe ji navê Sind tê girtin çînkî du gund li vir hene hem Sindama jor û hem jî ajêr wekî me got li pişt min çiyayê Çilan li hember min Eşîl Baba ku me got ya li mêzgirê cî herî pîroz tê hesibandin em bêjin însanê vê derê ti darekî wê derê nabirin kevrekî ji wê derê em bêjin eger bînin jî wekî tiştekî pîroz di mala xwe de belkî cî bidinin yan daliqînin bi dîwarê xwe ve ew qasa nêzîkatiya însanên vê derê li hember xwezayê bi hurmet e lewra jî lazim e em van tiştana hinkî baştir zî bikole bifikirin yani însan çima ew qasa xwezayê pîroz li hesibîne ji xwe lazim e bi giştî jî însan xwezayê pîroz bi hesibîn dema mijar bibe pîrozî însan zêde zerarê nadin xwezayê lewra jî ciyê ku zêde baweriya însanan tune be û li wê derê belewelebûnekî deşmendiya însanan da hebe li wan derana bêtir komkujiya xwezayî çêdibe bifikirin yani li aliyê Licê be, Cudiyê be, Botanê be, her wiha li Dêrsimê be her sal sîstematîk şewat çêdibin tiştên nava xwezayê hemû tên şewtandin têne tunekirin lê xweza ew qas berxwedêre ku bi hezaran jî bê şewtandin ew xweza xwe ji nû ve şîn dike. Em îro hatin herêma Gola Xizir mecwera besa pîroziya golê, çiya û her wiha dar û berên hawurdorê kir. Em bawer dikin bername li gor dilê we derbas bûye. Em ê wekî ekîba jîngehê hewl bidin heftaya pêşiya me li jîngehekî din bibin mêvanê mala we. Heta wekêliyê hayîş xwe bin bi xatirê we.